د انجام êrişên balafirên Rûsyê li ser Gota Rojhilat yek ji fermandarên navdar yên Cêşil İslamiyê bi navê Zehran Alûş û hejmarek ji serkirdeyên leşkerî di dema civîneka wan de li devera otaya hatin kuştin. Cêşil İslamiyê ku Zehran Alûş fermandariya wê dikir, li deverine nêzîkî paytextê Çalakin dibin kontrola wan de ye. Li gorî Rewangeha Sûriyeyê mafê mirovan ku lîşûna Zehran Alûş, Ebu Humam el-Beydawî yê ku ew jî ji malbateke xwedî rêbazeke İslamî ji bajarê Dûma wekû fermandarê Cêşil İslam hate danîn. Cêşil İslam bi fermandariya xwe ya nû lêgorî hinjêderine ji nêzik ve wê got tolhildanekê ji Zehran Alûş re Şama paytext wekû devereke leşkerî ragihandin. Her wiha vekşandina xwe ji proseya siyasî jî ragihandin. Ji aliyê xwe ve Hevpeymaniya Neştîmaniya Opsîsyona Sûriyeyê di derbarê kuştina Zehran Alûş de daxuyaniyekê de ragihand ku bi vê kiryarê Rûsya rê li pêş çareseriya siyasî digire û serbarkerê ku Rûsya xizmeta berjewendiya rêxistina Daişê dike. Ev yekê di demekê de tê şer di navbera çekdarê Opsîsyona Sûriyeyê û hêzên rejîmê de li başûrê Rojhilatê Şama paytext de berdewam in. Cêşil İslam yek ji grûpên herî giring e ji Opsîsyona Sûriyeyê ya çekdar û di Kongrê Riyad de ji bo rêxweşkirin ji danûstandinan ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê de beşdar bû.